Êra Radyoyê Dengî Gel e. Ji navenda nûçeya Radyo Dengê Gel Dembaş ku derên hêja îro bîstê Tebaxê 2024 sêşem li Brukselê saet 13 li Amedê 14 ku derên hêja min nûçeyên nava rojê pêşkêş bikin lê pêşî çe ser nûçe. Parêzerên Rêber Apo ji bo serdana lezgîn a li Îmraliyê serî li CPT'ê da û got, Prosedûra ji bo Azerbaycanê we xiste dewrê, ji bo Îmraliyê jî bixin dewrê. KCK Şehîd Berwar Dêrsim bi bîr anî û got, Şehîd Berwar fermanderekî Kurdistanî bû. HPG'ê li Metîna û Zapê li hemberî artêşa Tirk çalakî kirin. Nivîskar Atakan Ararat dibêje, Leşkerên dewleta Tirk xwe amade dikin bikevin Bexdayê. YPJ berxwedana jinê ya li Hindistanê silav kir. Bilin pêşî berê xwe bidin serlêdana parêzerên Rêber Apo. Parêzerên Rêber Apo ji bo serdana lezgîn ya li Îmraliyê serî li CPT'ê dan. Birya hiqûqê ya sedsalê ji bo bawekî lezgîn biçin Îmraliyê carekî din serî li CPT'ê dan. Ev 41 meh in agahî ji Rêber Apo sê girtiyên li Îmraliyê Omer Hayrî Konar, Hamîlî Yildirim, Veysî Aktaş nayê girtin, ev yek rê li ber fikarên mezin vedike. Parêzerên Rêber Apo da zanîn ku hevdîtina parêzer û malbatan hemû bi bahaneyên cezayên dîsîplînê têne astengkirin. Cezayên dîsîplînê yên herî dawî jî ji bo sê mehan hate dayîn û wek vê carê her weke her carê vê carê jî parêzer ji bo cezayê hatiye dayîn jî nehatin agahdarkirin. Di sisê Gulana 2024 ê de Dadgeha Înfazê ya Bursa biryara qedexekirinê ya nû da. Ev biryar jî di çardeh Gulanê de bi awayekî neqanûnî hatiye teqezkirin. Biryê got di pêvajoya sê mehên dawî de li Derya Marmarê sê erdhejên cuda çêbûn. Lê ji ber qedexeyan parêzer û malbatên girtiyan tu agahî ji wan negirtine. 27 Mijdara 2023 bi daxwaza ji Rêber Apo re azadî ji pirsa Kurd re çareserî grevê mirçîbûnê çêbûn lê ti bersiv nehatin dayîn. Bê bersivhiştina serlêdan û daxwaza girtiyan rê li ber zirarên ku vegera wê tune vekirine. Ji bo encamên wiha giran çênebin, bêyî dem were windakirin divê hemû astengî bêne rakirin û derfet bêne dayîn hevdîtin çêbibin. Birya hiqûqê a sedsalê biryarên Neteweyên Yekbûyî yên derbarê tecrîdê de jî bi bîr xist wiha got, Erk û berpirsyarê CPT ew e demil dest bikeve tevgerê derbarê rewşa Birêz Ocalan û sê girtiyên din de agahiyê bide. Zêdeyê 40 mehin têkiliya Birêz Ocalan û girtiyan li cem malbat, parêzer û cîhanê re hatiye qutkirin û agahî ji wan nayê girtin. Bi taybetî prosedûra ku di xala deh û duduê a komîtiya CPT de cih digire, nayê bicihanîn. Lê prosedûr ji bo Azerbaycanê hatiye bicihanîn. Ji ber ku rapora xwe ya 2022 an CPT eşkere nekir, rejîma îşkenceya sîstematîk ya li Îmraliyê dewam dike. Divê CPT li dijî mercên awartî yên li Îmraliyê dest ji helwesta xwe pêvajoyên asayî berde û pêvajoyên têkildarî mercên muameleya xerab û rewşa nepêwendîdayî ango Incommunicadiya ji holê rake. Parêzeran ev sê merc jî wiha rêz kir. Yek, ji ber ku mercên heyî yên li Îmralê ji serdema wê ya dawî ya 22 Îlûna 2022 an û vir ve di nava nezelaliyê de ye, merc gihîştiye astekî wiha û divê demildest rewşa Ad hoc ango xweserî bi lezgînî bê bi cih anîn û serdana îm girtîgeha Îmraliyê jî were kirin. Di dû ji bo mercên niha yên serlêdaran bi rûmeta mirovî re hemaheng bin û ji bo pêkanîna hemû mafên ragihandinê yên bi cîhana derve re werin misûgerkirin, nemaze serdanên parêzer û malbatan lazim e werin bi cih anîn. Sisê ji bo pêşîgirtina îşkencê kiryarên dermirovî xirab ji holê rakirina rewşa nepeywendiyê. Divê tedbîrên pêwîst bêne girtin. Prosedûrên di xada di xala deh û duduê a peymanê de hatiye destnîşankirin lazim e bikevin meriyetê. Em. Em berê xwe bidin Mexmûrê Komîteya Çand û Hunerê ya Mexmûrê Nobeta Azadiyê dewir girt. Nobeta Azadiyê ya Mexmûrê 20 Tirmeha 2023 an ji bo şikandina tecrîda girankirî û azadiya fîzîkî ya Rêber Apo dest pê kir, di roja 397an de bi koma 78an dewam dike. Merasîma dewirgirtinê li Saziya Malbatê Şehîdan a Mexmûrê pêk hat. Koma 78an çalakî dewir girt, li ser navê koma 77an jî Qedrî Şirîşeyî axivî. Qedrî Şirîşeyî behsa bandora Rêber Apo li ser gelê Kurd kir û got, Çavkanê gelê Kurd a hêzî, îrade û berxwedanê Rêber Apo ye. Piştî axaftinê jî koma 78an bi dirûşmeyan dest bi nobetê kir. Tecrîd derbazî qonaxeke nû bûye, veguheriye tecrîdekî giştî li ser civaka Kurdistanî, civaka welatparêz. Di eslê xwe de ev tekoşîn li beramberî tecrîdê civaka Kurd giştî xistiye nava liv û tevgerê. Em ji wek civaka wargehe parçeyek ji vê civakê me ji salekî xwe derbas kir. Em vi derê wek civak îradeya xwe beyan dikîn û li dijî vê tecrîdê helwest û Têkoşîna xwe bilind dikîn. Her wek ku tê zanîn vê civakê ji roja destpêkê heta roja me ya îro tekoşîna xwe bi her şêwe berdewam kiriye li beramberî zulmê, li beramberî tecrîdê, li beramberî her cure êrişên ser civaka me, welatî me, tevgera me çêdibe. Carek dî ev civak îradeya xwe nîşan daye ku heta ku li beramberî vê tecrîtê ev tecrîd neyê şikandin, ev tekoşîn wê berdewam bike. Dostên gelê Kurdistanê derbazî qonaxekê beramberî tecrîtê hemleyek dane destpêkirin. Her wisa her ku diçe ev hemle berfireh dibe, vediguhere hemleyekî gerdûnî. Çawa ku salên derbasbûyî li Rojhilatê Kurdistan bi şîara Jin Jiyan Azadî pêşengtiya jina Kurd de îro veguheriya têkoşînek şoreşeke nû ya gerdûnî. Her wisa roja ku em tê de jiyan dikîn de li welatekî wek Hindistan li Asyaya Navîn îro piraniya şêniyên wê ya cîhanê hemû Dewletên cîhanê zêdetir e îro vê şîarê deng dide Jin Jiyan Azadî têkoşîn bilind dibe. Nirxê civaka me ya herî pîroz Rêbertiya me ya û gerîlayên me yên azadiyê û welat û xaka me ya. Êriş di her qadê de tê meşandin. Ev helwesta gelê Kurdistan nîşan dide navenda xwe Îmrali ya. Em berê xwe bidin çalakiyên gerîlayan. HPG dibêje gerîlayên li Zap û Metîna çalakî kirin di durûn xistin xwarê, derb li kepçeyekê xistin. Navenda Ragihandin û Çapemeniyê HPG'ê rewşa dawî ya şerê li Çiyayên Kurdistanê bi daxuyaniyekê ragihand. HPG diyar kir ku hêzên gerîla li Zap û Metîna rêze çalakî kirine. û van agahiyan dide. Li herêma Metîna 18 Tebaxê dagirkerên li qada berxwedanê a serê Metînayê ku rê çêdikirin bûn hedefa gerîla. Di encamê de derb li kepçeyekê hate xistin, liv û tevgera dagirkeran hate sekinandin. Li herêma Şêdêrîl a Rojavayê Zapê jî gerîlayên Eja serê 17 Tebaxê li qada berxwedanê Agirê Cûdî bi çekên ferdî dronek a dewleta Tirk xistine xwarê. 18 Tebaxê jî gerîlayên jin bi çekên giran Derb li dagirkerên li heman qadê dane. Hevdê Tebaxê li qada berxwedanê Agirê Biharê çalakiyên gerîlayan çalakiyekê sekvanî kirin. Di vê çalakiyê de jî dagirkerek birîndar bû. Heman rojê di destberdana gerîla de tevgera helîkopteran ya li qadê jî hate rawestandin. Hejdê Tebaxê jî li Girê Biharê dronekê artêşa Tirk hate îmhakirin. Her wiha di encama destwerdanê de tevgera helîkopteran hate rawestandin. HPG wekî din Diyar kir ku artêşa Tirk a dagirker êrîşên xwe yên li dijî gerîla didomîne û van agahiyan dide. 18 û 19 Tebaxê tunelên şer ên li Girê Er, Girê FM 11, Girê Amêdê ji carekê bi teqemenên qedexekirî hatin bombekirin. Wekî din li Xakurkê qadên Kulît, Qele, Lolan, Şehîd Şerîf, Sinînê û Berbizinê, li Garê jî qadên Zêvkê, Deşta Kafiya, Girê Kon, Zengil, Girê Sîser, Kanîsarkê û Dûla Mêranê, li Metîna qada Serê Metîna, Beşilî, Şêlazî û Dêrgelê û li Rojavayê Zapê jî Girê Bahar bi giştî 46 caran bi balafirên şer hatin bombekirin. Hevdê Tebaxê jî qada berxwedanê arê Serê Metîna bi helîkopterên êrîşê hate bombekirin. Kejekê jî dibêje Berwar Dêrsim fermanderekî Kurdistanî bû. Koordînasyona Komelên Jinên Kurdistan Kejekê endama Konseya Fermanderî HPG Wêja Serê û fermandera Eyaletê Serhedê a Yêja Serê Berwar Dêrsim bi navê xwe yê din Seyran Çomak bi daxuyaniyekê bi bîr anî. Kejekê destnîşan kir ku fermander Berwar Dêrsim li qada Gilîdaxê Di şerê li dijî dijminê dagirker de di heştê Tebaxa 2024ê şehîd bû wiha got, Tebax di dîroka me ya têkoşînê de ew meh e ku çalakiya 15 Tebaxê dest pê kir. Ev xeta berxwedan û vejînê bi pêşengiya Fermandar Egîd hate afirandin û bi hezaran lehengan destanên lehengê nivîsîn. Hevala Berwar jî di jiyana şoreşgira 25 salan de nirxên gelekî giranbiha afirandin. Di xeta Rêber Apo de bû gerîlaya fedayî û pêşengî kir. Giha asta herî jûr a têkoşîna yê ja serê. PAJK û pkk derbarê Şehîd Berwar de KJK vê nirxandinê kir. Fermander Berwar Dêrsim ji Qandîlê heta bi Zapê, ji Dêrsimê heta bi Serhedê gav bi gav li çiyayên Kurdistanê têkoşîn kir. Fermanderekî Kurdistanî bû û di têkoşîna azadiyê de jî sînor nas nedikir. Xeta wê bû xeta afirandina serketinê, stratejiya şerê gel ê şoreşgirî bi cih anî û bi nêzîkatiyekî hostatî bi pêş xist. Salên dûr û dirêj. Li qada Serhedê fermanderî kir û kedekê mezin da. Riya lehengiya jinê ya azad, riya têkoşîna ji azadiya jinê ronî kir. Rê nîşanî jinên ciwan da. Bû mînak û li dijî dijminê faşîst ê qirker ku dijminê jinê ye, dijminê kurdan e, dijminê mirovahiyê ye têkoşîn kir. Kejekê herî dawî jî got dewleta Tirk a faşîst li Îmraliyê, Li hemberî Rêber Apo li Bakur û Başûr jî li dijî destketên gelê Kurd û jinan bi rengekî faşîzan êrîşên qirkirinê didomîne wiha got, Em ê bi rihê serketin û vejînê yê panzdeh Tebaxê li ser xeta tolhildana Şehîd Berwar têkoşînê xurt bikin. Kejekê her wiha bang li jinên Kurd jî kir da ku li ser xeta Şehîd Berwar û hemû şehîdan şehîdên têkoşîna azadiya jinê mezin bikin. Li balafirên dewleta Tirk şarbajêr û balekayetê bombe kir. Îro serê sibê balafirên bê mirov bi çekên dewleta Tirk bajaroka şarbajêr û balekayetî yên girêdayî Silêmanî û Hewlêrê bombe kir. Êrîşa li şarbajêr li gorî dema Kurdistanê saet di şeş û bîstî de pêk hat. Balafirên dewleta Tirk çiyayê Birzût bombe kir. Li gorî çavkaniyên xwecî balafirên dewleta Tirk di saetên sibê de jî du caran li ser hev gundê Gundejûr a ser bi Balakayetî ya girêdayî Hewlêrê jî bombe kir. Heta niha ziyanên derbarê her du êrîşan de jî nehatine zanîn. Belê milîsên Azadiya Kurdistanê mak li hemberî polîsên dagirker û bazirganên madeyên hişbir çalakî kirin HDBH'ê jî agir berdan sê wesayîtan. Milîsên Azadiya Kurdistanê mak li Amedê li hemberî polîsên faşîst û bazirganên madeyên hişbir çalakî kirin û bi vê çalakiyê jî pêngava 15 Tebaxê silav kirin. Derbarê çalakiyan de mak wiha got, Polîsên dagirker şeva 18 Tebaxê saet di 23 an de li noqteyekî nêzî qereqola Şehîtlikê ya li semta Şehîtlika Amedê nasname nasname kontrol dikirin. Milîsên me jî ji du milan ve li hemberî polîsên dagirker çalakî pêk anîn. Çalakî bi çekên ferdî û teqemeniya ji mesafeyekî nêz pêk hat. Navbera milîsên me û dagirkeran de şer derket bi kêmanî dagirkerek birîndar bû. Gelek polîsên taybet û ambulans bi sewk cihê bûyerê hatin kirin. Milîsên me bi ewle ji cihê çalakiyê ji vekişan. Ev çalakî ji bo tolhildana Şahan Amed ango Nurullah Tunç ê heştê Nîsana 2024 li herêmên Parastina Medyê şehîd bû pêk hat. Ji tê tebaxê jî milîsên me li mewkiya Eskîhal a girêdayî navçe Sûra Amedê li dijî bazirganên madeyên hişbir çalakî kirin. Bi çekên ferdî bazirganên madeyên hişbir kirin hedef. Guleyek li lingê bazirganekî ket û hat hişyarkirin ku tevlî şerê taybet nebe. Milîsên me diyar kirin ku ew ê destûr nedin ciwan bikevin nava vê xefkê û paşê ji qadê veşkişiyan. Makê bi van çalakiyan pêngava Vejînê 15 Tebaxê silav kirin. Gerîlayên HPG'ê di heman demê de jî gerîlayê HPG'ê Şahan Amed heştê Tebaxê şehîd bû jî bi bîr anîn û wiha got, Heta em têkoşîna Şehîd Şahan bi serketinê tacîdar bikin em ê Kurdistanê biparêzin. Milîsên Alan Milazgir ên Tevgera Şoreşê Yekbûyî a Gelan HDPH jî Li Stenbolê çalakî kirin şanzê Tebaxê li hemberî kamyonetekî ji berhemên kozmetîk ên kîmyewî ku ji Küçükçekmece Kanaryayê diçû îstasyonê çalakî sabotajê pêk hat, kamyon bi temamî şewitî. Ji dê Tebaxê li Kartala Stenbolê jî sîteya Otosanayê kamyonek û wesayîtek hatin şewitandin, zirar li hin dikanên li sîteya sanayiyê jî çêbû. Belê fermandar Susun Bîrat û hevalên xwe di salvegera şehadeta xwe de hatin bibîranîn. 19 Tebaxa 2021 di encama êrîşa dewleta Tirk a li hemberî navenda têkiliyên leşkerî ya li bajarê Til Temirê, fermandarê YPJ'ê Susun Bîrhat, fermandar Egîd Girkêlegê, Seyfullah Ehmed, Rûbar Hesekê şehîd bûn. Di heman rojê de jî fermandarê YPG'ê Rênaz Rûş li ser rêya Qamişlo di encama êrîşa hewayî de şehîd bû. Êrîş ji hêla Mîta Tirk ve bi balafirên dewleta Tirk ve hatibû kirin. Sûsin Bîrhat û rêhevalên xwe bi merasîmekê hate bibîranîn. Merasîm li Til Temirê pêk hat. Dayikên şehîdan, xwişk û rêhevalên fermandar û şervanan li ber Meclîsa Malbatê Şehîdan li hev kom bûn, bi meşê berê xwe dan Gulistana Şehîdan. Li cihê Meclîsa Leşkerî ya Til Temirê jî merasîm pêk hat, axaftin hatin kirin. Sînevîzyona li ser têkuştina her pênc fermandaran jî hatin nîşandan. Fermandarê Meclîsa Leşkerî ya Til Temirê Ferhad Canfîda Sûsin Bîrhat û hevalên bi bîr anî wiha got, Sûsin Bîrhat, Rênaz Jiyan û hevalên xwe ji bo xatirê azadiyê, civakê û parastina xaka Rojava şehîd bûn. Em jî heman sozê nû dikin ku em ê bibin şopdarên rêya wan û xaka dagirkirî rizgar bikin. Rêvebera Meclîsa Malbatê Şehîdan Çinar Yûsif jî vê peyamê da. Û şehîd Rênas, Hagî, Seyfullah mînaka fermandarê rastîn a parastina destpêka şoreşê ye. Şehîd Sosin di pêşengî û birêxistinkirina berxwedanê de xwe kir sembola xwe kir sembola şehadetê. Şehîd Sosin. Û giyan koça xwe yî dawî em li vir soza xwe nê bikin. Heya li qutek xwîn di canê me de hebe, em ê şopdarê riya wa bin. Belê dewleta Tirk li Tirkiye Bakurê Kurdistanê pênc girtîgehên nû çêdike. Li Tirkiye Bakurê Kurdistanê bi tevahî 403 girtîgeh hene û kapasîteya wan 295328 e. Lê di van girtîgehan de 342526 kes têne girtin. Wezareta Edaletê ya Dewleta Tirk ji bo çêkirina pênc girtîgehên din karên yasayî temam kirin û bi kompanyayan re peyman hatin îmzekirin. Girtîgehên nû dê li Kurdistanê li Sêrt û Dêrsimê, li Tirkiyeyê jî li Zonguldak, Kütahya û Giresunê bêne çêkirin. Pereyên ku ji bo çêkirina van girtîgehên nû hatine veqetandin jî wiha ne, Sêrt, 819 milyon û 571 hezar lîre ango 24 milyon û 250 hezar dolar. Dêrsim 909 milyon lîre, nêzîkî 27 milyon dolar. Zonguldak 837 milyon lîre, nêzîkî 25 milyon dolar. Kütahya jî 124 milyon û 976 hezar lîre, nêzî 3 milyon û 700 hezar dolar. Giresun 780 milyon û 895 hezar lîre, Ev jî 23 milyon dolar. Salê sala 2021 ji bo girtîgeha ku dê li Kütahya were çêkirin jî bi 17 milyon û 528 hezar lîreyan peyman hatibû îmzekirin lê nehatibû temamkirin. Di sala 2021 de ji bo girtîgeha ku dê Giresunê bê çêkirin jî bi 72 milyon û 300 hezar lîreyê peyman hatibû îmzekirin ev jî nehatibû temamkirin. Di 2022 de 52,429 girtî hebûn. Li Tirkiye Bakurê Kurdistanê sala 2022 59,422 girtî hebûn lê niha hejmara girtiyan 342,526 e. Belê Yaşar Er dibêje dewlet bi zanabûn girtiyê me dibe cihekî dûr dema nexweş dibin jî derman nakin. Yaşar Er birayê Îbrahîm Er e. Îbrahîm Er jî sala 1994ê li navçeya Başkuya a Îdirê hate girtin. Ev 28 sal in girtiye û niha li girtîgeha Panos Tîpa le dimîne. Ji ber birîndariya xwe di lingê wî de platîn heye. Yaşar Er behsa zilma dewletê, polîtîkayên wê kir û xwest birayê wî were dermankirin. Birayê Îbrahîm sala 2094 a de vê derê Aralixê, zikê Girî Daxê tevî wira hate birîndarkirinê, wira da hildan anîn 17 roja Aralixê de bin çava de ma, îskence kirin, baye wî hatî yaralî bû. Pey wê re xebera me çêbû, me çû dileçe mîleçe dan hilda hild ayne Îdirê, ayne girtîgeha Îdirê. Wê derê de salekê du sala ayne wê derê de girtîgeha Îdirê de ma, pey re hildan birine Erzurmê, Erzurmê hildan birine. Anqerê, Anqerê bine Tekirdağê, Tekirdağê tekrar carke bine Vanê, Vanê ayne Patnosê. Ber vê hema sa digerîne nika wî waxtî 2096 de wehra 96 de birin Anqerê emeliyat kir ew perçe 650 gram arinde top mermî siya serê perçê topê qalça wî de. Qalça wî de ma û ew ra emeliyat kir hildan. Ji ber wê platîn her hê eva rûyê nigê wî de platîn heye. Nîve cezaeviyê de heye. Van 29 sal nîva de ew eynî platîn e. Ê tabî bibin gereke wî ya emeliyat kin bine derxistinê ew jî her hê ew nekirine. Em wasa wê ve dew bike. Tekrar dika jî deketiye tabî sa ew ku meha pêşiya me de her an 12 cayê de rojê wî ya diqedin. Dika birine Patnosê. Hilda birine Patnosê atıyorum nika vê derê Îdirê biya qene me dikore herû biço bîta. Bete heftê carekê me bîço. Nika gite dere Patnosê. Patnosê jî tu xwe ji belkî me bihîstiye jî cezaeviya Patnosê 20 kîlometre dişê Patnosê de ye. Ya dê bilirim çar pênc sal e dayikê rûyê cezaeviyê neytiye. Biriye derxistiye wira sawa kes malbat neçe. Ma evkê îtbata ailê hev bide birînê malbatê pê bide birînê soxlik bikve. Yanî hinekî ha yanî madî manevî bide çekmişkinî diye gote serê xwe tu evê rê serê wê ji here evê rê şaş nabe. Rokê jî bê înşallah ji hezkirina Xwedê em ê rokê jî ser pêş kevin. Em çi dekin ne Anqerê perê dosan altiyê de wî hatî 5000 pere me xwestin sewa emeliyeta wî wê perçê derxin. Ê madem hatî te evî ceza te cezayek tu cezayê xwe ji qedandiye ya en az de hiç olmasa bi tedaviya wî bibe. Ne tedaviya wî jî nakin. Ji ber dewleta Tirk avê wekî çek bikartîne û bernade bi sedhezaran masî telef bûn. Derbarê mijarê de endamê Lijneya Çandinî ya li Parlamena Iraqê Taîr Cibûrî daxuyaniyek da. Taîr Cibûrî da zanîn ku dewleta Tirk bû sedem bi sedhezaran masî telef bibin wiha got, Tirkiye li hemberî berdana avê dixwaze bigihîne hinek armancê xwe, bi taybet di mijara rêya geşepêdanê de bi avê dilîze. Kêmbûna avê bû sedem bi hezaran masiyên li parêzgeha Mîsanê telef bibin. Sedem jî ew e dewleta Tirk para avê ya Iraqê bernade. Hêjayê gotinê çend roj çend rojên borî li parêzgeha Mîsan bi sedhezaran masî telef bûn. Paşê ji bo sedem were zanîn lijneyek hatibû avakirin li gorî lêkolînan sedema mirina masiyan kêm kêmbûna rêjeya av û oksîjenê ye. Mela Eyla Nûşî jî dibêje liv û tevgera leşkeriya dewleta Tirk binpêkirina serweriya Iraqê ye. Ela Nûş Neşû Ela Neşû pisporê ewlekariyê ye. Destnîşan kir ku dagirkerê dewleta Tirk li nava xaka Iraqê her diçe zêde dibe û bi eşkere serweriya Iraqê û yasaya navnetewî binpê dike. Ela Neşû da zanîn ku sewkiyata leşkeriya di nava kûrahiya xaka Iraqê de eşkere dike ku stratejiyeke rasterast a leşkeriyê wiha got, Eger hemahengiyek hevbeş di navbera Iraq û dewleta Tirk de hebe, wê demê hebûna baregên leşkerî û sîxuriyên dewleta Tirk li Başîka çi ye? Eger baregeha herî mezin a dewleta Tirk nava xaka Iraqê ye û li Nînove ye, zêdetirî 5000 leşker, alevên leşkerî û balafirên bê mirov li vir hatine bicihkirin. Ela Neşû herî dawî jî got, Tirkiye bi piştgiriya Amerîka û NATOyê Iraq dagir Iraqê dagir dike û divê muxalefet û gelên Iraqê vê yekê qebûl nekin. Belê Atakan Ararat jî dibêje leşkerên dewleta Tirk xwe amade dikin bikevin Bexdayê. Rojnamevan Atakan Ararat Di nivîsa xwe îro de peymana dawî ya navber Enqere û Bexdayê dinirxîne û vê dibêje, Bi peymanê nû mekanîzme kontrola hevrêyî hevrêyî hatiye plankirin. Eger vê peymanê weke firset dibîne Enqere vê peymanê weke firset dibîne û hêzekî amade dike ku bişîne Bexdayê. Dewleta Tirk bi henceta Tevgera Azadiya Kurdistan û gerîlayan dagirkeriya xwe yê li Rojhilata Navîn her diçe berfireh dike. Wezîrê Karê Dervê Iraqê yê PDK'î Fuad Hesên, Ragihand ku Iraq ketiye pêvajoyekê nû ev jî nîşan dide Tirkiye dagirkerê li Başûrê Kurdistanê derbasî qonaxekî nû kiriye. Li gorî xala çaran a lihevkirinê fermandiriya tevgera hevpar wê li Bexda bê avakirin. Ev jî tê wateya ku piştî başika dewleta Tirk wê bi hêzekî nû li paytexta Iraq Bexdayê jî bi cih bibe. Di xala pênc û şeşe a peymanê de parvekirina îstîxbaratê navbera aliyên aliyan heye. Iraq li Tirkiyê tu kara neke lê lê Tirkiye li Bexda û tevahî Iraqê dê karên îstîxbaratî bike, baregehên leşkerî ava bike. Rojnamevan. Atakan Ararat wiha dewam dike, Desthilatdariya Sûdanê serî li ber Enqerê tewandiye û serweriya Iraqê kiriye destê Tirkiyê. Hêza ku di çarçowa mekanîzma hatiye plankirin de biçe Bexdayê wê di koordîneya Wezîrê Karê Dervê Fîdan de, Hakan Fîdan de kar bike. Helwesta pasîf a aliyên siyasî yên Şîa û derdorên din bûye sedema nêrazîbûna gelên Iraqê. Emîne Şenyaşar têkoşîna edaletê vediguheze. Serokatiya Meclîsê Emîne Şenyaşar têkoşîna xwe ya edaletê ji Rihayê veguheste ber Wezareta Dadê. Piştî ku nexweş ket di navber de çalakiya xwe Emîne Şenyaşar û kurê wê Ferîd Şenyaşar ê parlamenterê dem Partî îro saet diyanzdan li gorî dema Kurdistanê li meclîsê daxuyaniyek da û destnîşan kirin ew ê çalakiya xwe ji cihê lê mayî dewam bikin. Emîne Şenyaşar got ew ê ji nav pê de çalakiya xwe yê lêgerîna edaletê li ber serokatiya meclîsê bidomîne. Belê YPJ berxwedana jinê ya li Hindistanê silav kir. Fermanderê Giştî ya Yekîneyên Parastina Jin YPJ bi daxuyaniyekê kuştina doktora li Hindistanê şermezar kir. YPJ got, Li Hindistanê çanda tundî û destdirêjiya ya di asta herî bilind û dijwar de li dijî jinan dewam dike. Destdirêjiya li jina doktor li bajarê Kalkîtî û kuştina wê êrîşekî giran û hovane ye, jin û gelên Hindistanê serî hildan û çalakiyên girseyî dikin. Em wek Yekîneyên Parastina Jin YPJ berxwedana jinên Hindistanê silav dikin, bang li tevahiya rêxistin û tevgerê jinan dikin, li hemberî her cure zext, tundî, destdirêjî, zordestiya fîzîkî û derûnî a li dijî jinê dengê xwe bilindtir bikin. YPJ da zanîn ku ev zîhniyeta DAIŞ'ê ye û divê teqez hesab ji kujer û tecawizkaran were pirsîn. Fermanderê YPJ'ê bal kişande ser felsefeya Jin Jiyan Azadî ku Rêber Apo afirandiye got, Yekane rêya rizgariya jinê hemû û hemû civakan pergala konfederalîzma demokratîk e. Qetilkirina kolberê ciwan li Xormalê hate şermezakirin. Aram Xelîl ê 26 salî kolberekî Kurd e û xelkê Sergêtiyê Hewremanê ye ku dikeve navbera sînorê Başûr û Rojhilatê Kurdistanê. Aram Xelîl êvara hejdê Tebaxê li sînorê Hewremanê ji aliyê parêzvanên sînor ê hikûmeta Iraqê ve hate kuştin. Berdevkê Rêveberiya Polîsan a Helepçe Berzan Osman da zanîn ku kesê bû sedema kuştina Aram hatiye binçavkirin. Xelkê bajarê Xormal ê Helepçe jî bi çalakiyê kuştina Aram Xelîl şermezar kirin û berteka xwe anîn ziman. Çalakî li nava bazarê bajarokê Xormal bi pêşengiya tûra rêxistinan pêk hat. یاداشتنامەی ناڕەزایی تۆڕی ڕێکخراوەکانی خورماڵ و چالاکوانانی خورماڵ، ڕووداوێکی کوژرانی گەنجێکی گوندی سەرگەل لە ناوچەی هەورامان لە کاتی کارکردندا، سەرەڕای ئەوەی داخ و خەمێکی قووڵی لە دڵی هەموواندا بەجێ هێشتووە، هەمووانیشی ڕاچڵەکان کە ئەم تەقەکردن و کوشتنی کۆڵبەران و بەرگریکردن پێیان تا ڕادەیەک نان پەیدا بکەن بۆی خەریکە لە حاڵەتەوە دەبێتە دیاردە، پێویستە حکوومەت و دەزگا ئەمنییەکان و ئیدارەی ناوچەکە لێی بێدەنگ نەبن. بۆ هەموو لایەکی ڕوون دەکەینەوە دۆخێک لە کوردستان لە ئارادایە، مووچەخۆران بێ مووچەن و ئەوانەیشی کە بێکارن لەو پەڕی سەختی ژیاندا ژیان بەڕێ دەکەن، هەموو ڕۆژێک لەگەڵ مەرگدا دەستیان ئاوێزان دەکەن بۆ ئەوەی بژین. ژیان و مردن هەمیشە دوو بژاردەی بەردەستیان هەموو ڕۆژێک ئەزموونیان دەکەن. شەهیدکردنی کاک ئارام تەنها ڕووداوێکی سادە نییە و تێپەڕێت، ئەرکی هەموو حیزبە سیاسییەکان و ئیدارەی ناوچەکەیە بکوژی ئەم تاوانە ئاشکرا بکات و بە زووترین کات بیانناسێنێت و دژی هەر هەوڵێک بدرێت بۆ پەردەپۆشکردن و شاردنەوەی تاوانەکە. ئێمە لە تۆڕی ڕێکخراوەکانی خورماڵ و چالاکوانانی شارەکە جارێکی دیکە ئیدانەی ئەم کارە قێزەونە دەکەین و. Belê nêzî 4000 kes ji kampa Holê vegeriyane Iraqê. Şêwirmendê Wezîra Koçberan a Iraqê Kerîm Nûrî ragihand ku hejmara kesên ji kampa Holê li bajarê Rojavayê Kurdistanê Hesekê birine Iraqê nêzî 4000 kes in. Kerîm Nûrî bersiv da pirsên rojnamevanan û got, Em bi şêwazekî tolhildanê nêzî kesî nabin. Ji bo vê jî tedbîrên ku Iraqê ji bo vegera koçberên Iraqê yên li kampa Holê girtine heta îro bi serketî çêbûne, jin û zarok nayên tawanbarkirin. Iraq di mijara vegerandina welatiyên xwe yên ji kampa Holê de di asta cîhanê de welatê yekem e. Li kampa Holê 20,000 welatiyên Iraqê hene. Me li gorî lihevkirina bi Rêveberiya Xweser a Rojava re heta niha nêzî 4000 kes anîne Iraqê, ew kes jî li 22 kampên Dihok û Hewlêrê hatine bicihkirin. Belê Amed Spor li hemberî Stenbol Sporê bi ser ket. Lîstika navbera Amed Spor û Îstanbul Sporê de li Stadyuma Tahir Elçî ya Amedê pêk hat. Hate zanîn navê hevşaredarê Amedê Doğan Hatun di protokolê de nehatiye nivîsandin. Ji ber wê Doğan Hatun di nava gel de rûnişt û lîstik temaşe kir. Ji ber vê nêzîkatiya nijadperest hevşaredara Amedê Sera Bucak, Serokê Şêwirmendiya Amed Spor Burç Baysal û serokên saziyên sivîl ên Amedê Ji cihê protokolê derketin û li cem Doğan Hatun rûniştin li maçê temaşe kirin. Parlamenterê CHP'ê Sezgîn Tanrikoglu jî ji protokolê derket û çû cem Doğan Hatun li maçê temaşe kir. Amed Spor li hemberî Stenbol Spor 1-0 bi ser ket. Belê nûçeya me dawê jî derbarê festîvala zarokan de festîvala nihan a zarokan bi dayîna xelatan bi dawî bû li ser asta Hesekê festîvala nihan a zarokan pêk hat du rojan dewam kir. Festîval li taxa Mişerfê bajarê Hesekê bi dirûşma Bi ruhê zarokên şoreşê em ê azadiya fîzîkî ya Rêber Apo misoger bikin hat lidarxistin. Koma Şehîd Hevrîn Xelef govendên folklorî û gelerî, Koma Şehîd Delîl û Koma Çivîkên Pêşerojê stran pêşkêş kirin. Her wiha gelek berhemên hunerî û şano jî hatin nîşandan. Di dawê festîvalê de komên beşdar xelat wergirtin. Belem hatin dawiya bultena xwe bi xatirê we dem baş.